لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. رب جدين خوي مبين ما بيني يا رب أهل الوفا تابعين محمد مصطفى شاشكي مجبر يا تا آخرتي خير الله جنان و جنتي امج عشقا جان و دل با خوش کلام هر ببشن. Em sê oniya da ke em çi qesa Rabbê xwe re şükür bikin hindik tê. Li vana yê Xwedê Teala em di kainatê de ümmetê Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem xelq kirin. Çünkü wir onumik mezinê şerefliye ki pêş pêxember pêxembera dahî Rabbê alemê re gotine ki ax keşke em di wê devrê pêxember Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de hatibîna ki em bi ümmetê wî bîna. Ümmetê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem viqasa li cem Rabbê alemê ê îzzetline.